Temaşevan ejan manşet ji bo wê jina ku li Hezexê hatiye kuştin ji ber sedemek nayê zanîn. Sedem tê zanînê ku kuştinê baş dizanin sedema wê lê belê em nihan zanin sibe duzbe wê derkeve meydanê. Bi derbên kêrê hat kuştin jinik ciwanek bû. 20 salî bû li ber çemê li qiraqê çemê siya rojberî niha termê wê hate dîtin li saziya tiba edlî ji ber ku jin bêxwedî mabû bê kes mabû darbesta xemrî ji bo wê hate pêçandin jina ew avêtin pişta xwe gotin em dev jê bernadin û HDP û DBP jî jinên HDP'yî û jinên Partiya Herêmên Demokratîk navên nû yê BDP'yî wekî tê zanîn ew avêtin pişta xwe û di nav qîrîn û hewarê de termê jinê hate veşartin. Rojnameya Haber Türkiye wekî hûn jî dibînin ji ber ku ev bûyer qewmî li Şirnexê tam jî ji nav jiyanê ji orta malê ev bûyer qewmî temaşevan êja manşeta xwe ji bo vê yekê hatiye veqetandin tundî neqedere civaknas Yasemîn İmeç gotineke gelekî balkêş kiriye jin 15 rojberî niha hatiye kuştin siye derbê kêrê di laşê wê de hatiye dîtin wekî hûn jî dibînin ev paçîkê reş û şîn li wê darbestê pêçane û do ew jin hate veşartin. Temaşevan eja ev bûyer li Hezexa Şirnexê qewmî derbê kêra li ser laşê vê jinê hebû siya rojberî niha li ber çemê hat dîtin li mêja cenazeyê hûn dibînin ji aliyê çend kesavetê kirin di nav wan de jin heye ew tabuta xemrî tê rakirin û jin tê veşartin. En kabasına, en vahşisine maruz kalıyorlar. En temel insan hakları hiçe sayılarak insanlık dışı tüm uygulamalar meşruluk kazanıyor. Şaredara Hezexê Nevîn Oyman serok navçeyên HDP û Partiya Herêmên Demokratîk BDP'ya nû û komeleya mafên mirovan rayedarên wê û çend welatî tevlî li mêjê û veşartina vê jinê bûn heya roja îro agahî tuneyê gelo ji aliyê kêve ji ber çi hatiye kuştin nayê zanîn li belê dema ev jin dihate veşartin jina nikarîbû bigirî. İnsan hakları hiçe sayılarak insanlık dışı tüm uygulamalar meşruluk kazanıyor.